Ve qada rabbuke ella ta'budu illa iyyah ve bil walideyni ihsana. Çakî wî başî digel deyê babet xwe bikin. Paşê Xwedê Teala gotî, Îmma yeblughanne indeke el-kibara ahaduhuma ew kilahuma fela tequl lehuma uffin. Xwedê Teala gotî heger êkî ji van dey baba an jî herduka an jî yekî ji wan dilê te hêla tu adis kirî an jî li dev te dan emir bûn, pîr û kal bûn, ser û rêt wan spî bûn, hişyar bî. Hişyar bî dilê van dey baba nehêlî. Çênabe tu bîje van dey baba of. Of İbn Abbas aleyhi radıyallahu anhu dibêjit heker kelîmeka dî ofê lughetê erebî da heba Xwedê Teala dawê kelîmê bêjit çîna vê kelîma of. Belê biçiktirîn kelîmet lughetê erebî da ev e. Tu pîtin of. Xwedê Teala gotî çênabe tu bîje dey babet xwe of. Pa ewê dey babet xwe biheytênit ya Rabbî. Pa ewê dilê dey babet xwe biêşênit ya Rabbî. Pa ewê dey babet xwe deyke xwe ji malê derbixit ya Rabbî. Pa vê te ser şari'î ya Rabbî pa te heqê wî çi bi defte. Paşê Xwedê Teala gotî, Wela tenherhuma ve qul lehuma qewlen kerîme wexfid lehuma cenahe zulli mine'r-rehme ve qul Rabbî irhemhuma kema rabbeyanî segîra. Xwedê Teala gotî, Xwe bo deyê babet xwe bişkîne. Tu hatiye mal bi serê deyka xwe ve maçî bike, bi destê deyê babet xwe ve maçî bike, keyfa deyê babet xwe bîne, girnijînê bixe ser lêvê deyê babet xwe, çengekî şikestî be li dev deyê babet xwe. Da deyê babet te keyfa wan bi te bihêtin.